گلو کسین جی پکێکی veqetiyane dê ji qanûna nû Sûdê werbigirin piştî ragihandina helweşandina pekekê ji aliyê Abdullah Öcalan ve çavên hemûyan li ser detayên qanûna çareseriyê bûn. Ji avabûna pekekê 48 sal û ji destpêkirina tepkoşîna çekdarî 42 sal derbas bûn. Di vê navberê de 50,000 mirovan jiyana xwe ji dest da. 5 milyon Kurd ji gundên xwe koçber bûn. 17,000 kes jî bûn qurbaniyê kuştinên kiryarê wan nediyarî yanî îfarî meşhûr. Lê li beramberî van berdêlên giran di reşnivîsa qanûna ku hatiye amadekirin de ne tenê tu destkeftiyek ji bo Kurdan tune ye. Belku di naverrokê de heta peyva Kurd jî derbas nabe. Asta herî krîtîka ku kes bi dengê bilind behs nake rewşa kesên ji pekekê veqetiyayî ye. Ji sala 1980 heta îro nêzîkî 25,000 kes ji rêxistinê veqetiyan e û niha li Herêma Kurdistanê û Ewropa dijîn. Veqetîna herî mezin di salên 2004 û 2005 de rûda. Wê çaxê 25 rêveberên payebilind û nêzîkî 3,000 kadro ji ber ku li dijî bi dawîkirina fikra Kurdistana ser bixwe û destpêkirina şerrên nû derketin ji pekekê veqetiyan. PKK ev kes bi sîxurtiyê tometbar kirin. Kesên wekî Kanî Yilmaz, Kemalê Sor û Şapur Bodîşeva hatin qetilkirin. Ev koma mezin ji aliyê PKK ve wekî xaîn û ji aliyê dewleta Tirk ve jî wekî terorîst hatin binavkirin û dibin gefa her du aliyan de jiyan. Ya balkêş ew e ku ev kesên ku li dijî şer derketibûn nikarin ji qanûna nû ya ku dê derkeve Sûdê werbigirin. Ji ber ku qanûn kadroyên berî sala 2005 tev li PKK bûne nagire nav xwe. Li gorî îddiayan Öcalan ji dewletê daxwaz kiriye ku qanûn rêveberên berê negire nav xwe. Rêveberiya PKK jî bi gotina eger ew vegerin dê çi cudahiya me wa bimîne. Nexwastiye ku kesên veqetiyayî vegerin Tirkiyeyê. Di encamê de Öcalan û PKK ji bo tola xwe ji van mirovan helînin rê li ber vegera wan a bo ser axa bav û kalan girtiye. Heta ew kesên ku dikarin Sûdê ji qanûnê werbigirin jî cezayên wan dê ji bo 5 heta 10 salan bê paşxistin. Wate jiyana wan dê ji bo salan dibin kontrol û gumanê de rehîn bimîne. Ev reşnivîsa qanûnê ne projeyekê aştiyê ye, belkî bazarkirine ku hesabpirsînekê Öcalan û PKK'ye ku li ser jiyana ciwanên Kurd hatiye avakirin.